Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala şefii zunubina Muhammed. Di sohbetê xwe derbas bû da jî ew ê sohbetê me di heqê Hezretî Elî da derbas bû. Di wî sohbetê da dî me îzah me açiq kir ji we re. Me got heyata sahabiya em çima ji mislimana re anlatmiş dikin. Ji bo misliman riya xwe şaş nekin, ji bo misliman gerçek îslamiyet çi ye ew ê îslamiyetê bizanibin. Yanî wextê ku meriv heyata sahabiya da îslamiyetê meriv bibîne, meriv wa ew çax dizane evanê sexte mislimanê ku însana dixapînin ser navê dînê îslamê, meriv wî çaxê însanê sexte îslam meriv wana nas dike. Wisa nebe kê gerçek misliman e, kê sexte ye meriv ji hevdu ferq nake. Wextê meriv heyata sahabiya temaşe bike, meriv ew çax heyata sahabiya tam îslamiyet e, Evanê dinê ku sexte dawa îslamiyetê dikin meriv çay halê wan dihese. Zaten însan jî rûkî Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye jê sual kin ya Resulellah ehlê cennet û ehlê cehennemê meriv hevdu nas dike. Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye erê. Ehlê cennetê tişta ku pê diçe cennetê ew tişta lê xweş tê. Ehlê cehennemê jî ew tişta ku Xwedê yasax kiriye heram û nebaşî lê xweş tê. Yanî bi hedîsa Resûlullah tê zanebûnê însan du qism e. Însanê baş tişta baş lê xweş tê, xwe berva başiyê digire, xwe berva însanê qenc digire. Însanê nebaş jî tişta nebaş lê xweş tê, xwe berva nebaşiyê, xwe berva nerindiyê digire. Em ê di vî sohbetê xwe de behsê dîsa Hezretî Umer bikin, edaleta Hezretî Umer bikin radiyallahu anhu. Hezretî Umer beriya dînî İslamê jî sürekli işê rind ra uğraşmış bîye. Beriya dînî İslamê şeytan aşikere digeriya. Pêxember Aleyhisselatü rokî got ya Umer, got ew riya ku tu tê de çû şeytan ku çav te dike riya xwe de giş dikir. Newêribû riya te de bihata ya Umer. Hezretî Umer deh sal û nîv xelîfetî kir. Xelîfetiya Hezretî Umer, edaleta Hezretî Umer menşûr bû. Wetê bû xelîfe Hezretî Umer radiyallahu anhu girt meytûbek nivîsî temamê valiya re şand. Temamê valiya re meytûb şand. Di meytûbê de eva açıqlama hanê kir. Got îro şûnda Eger terefdarekî min, eger zarekî min, eger birakî min, eger dostekî min were şehrê we, eger hûn wana ji miletê şehrê xwe farqlîtir jê ra muamile bikin, hûn bêjin eva kurê Emîrulmu'minîn e, kurê padîşah e, em ê daha jê ra hurmetê, daha saygiyê bikin, ayrımcîlixekî eger hûn bikin, ez bi kê bihesim ez wî ji grevê hildim. Edaleta Xweda da ayrima însana tune. Ancax însan bi teqwabûna Xwedê ji hev dimêstir dibe. Wekî din însan eva kurê padîşah ye, eva kurê feqîr e, eva kurê zengîn e, ayrım tune di dînê Îslamê de. Sada ayrım kê pir teqwa be, nîzîkî Xwedê be ew mezin dibe, kê jî teqwatî neke ew dişik dibe. Ê her kesî dizanibû, her valî jî dizanibû Hezretî Umer wextê behsa edaletê bibe, bavê wî dibe, birayê wî dibe, kurê wî dibe, Hezretî Umer ji edaletê naqet. Zemanek derbas bû, Misir şehrekî qedîmî ye, miletê Misirê jî miletekî köklî ye. Emroyê kurê As valî olarak şandibû Misirê Hezretî Umer radiyallahu anhu. Zemanek derbas bû du hevkarê Hezret Umer, Abdullah tevî Abdurrahman çûne Misrê görevlî olarak çûn cîhad meselesîk hebû. Wextêk çûn Abdurrahman ji birayê xwe qetiya yekî Abdurrahman davet kir hilda bire mala xwe genç bû êvarê ewî gencî girt îşkî xar îşkî bi Abdurrahman jî da xarinê. Wextê raza sibê rabû Ebdurehman poşman bû ka min çi kir. Hezret Umer pê bihise, Hezret Umerê çi bîne serê min. Hemen çû cem birayê xwe Ebdullah. Abdullah re got, got min sûcekî a îşlemiş kiriye were em herin cem valî bira valî cezayê min bide min hela Hezret Umer pê nehesiye. Ê Emroyê kurê Asî dostê Abdullahê kurê Hezret Umer e seh kiriye Hezret kurê Hezret Umer hatiye Misrê feqet newêre here pê re görüşmîş bibe tirsa Hezret Umer. Newêre jê re daha farqlî muameleyekî bike. Çunkî gerçek îslamiyet ev e, lewra em ji we re dibêjin, em halê sehabiya ji we re dibêjin, hûn gerçek îslamiyetê nas bikin, bizanbin çi ye. Hinek însanek tam îslamiyet nizane, qe nizane îslamiyet çi ye. Tu jê sual kî dibê ez misliman im, tu jê re dibê eva însanê hanê tu pey diçî ewa îslam mislimanê sexte ye pey neçe ya dibê gerçek îslam ew e. İşte çavê xwe vebikin gerçek îslam kê ye, sexte îslamiyet misliman kê ne, vana ji hevdu ferq bikin. Heyata sehabiya binêrin, duya xwe şaş neke em ji bo we ji we re îzah dikin van heyatê sehabiyan. Kurê Hezret Umer, Hezret Umer Emîrulmumînîn e padîşahê Îslamê ye. Heft kurî çûne Misirê, valiyê Misirê newêre here pê re girişmîş bibe. Farqlî görevek nikare farqlî hurmetekî jê re bike. Tirsa Hezret Umer. Wextekî bû sibe valî mêzeke her kurê Hezret Umer hat. Valî pir şa bû ku hatin cem valî. Ebdurehman got, Emroyê kurê As valî re got, got min sûce îşlemîş kiriye. Yekî ez birim mala xwe, ez ûymîşî wî bûm, min îşkî xare serxoş bûm. Cezayê min bide min. Valî jî di bîna ku tê de disekinî, tabî bîna tune fina bîna niha nebû, xaniyek tê de sekinî. Hewşekî wî hebû di wê hewşê de kîjan însanê ku îşkî bixara di wê hewşê de digirt hed dikir, ceza diday. Kurê Hezret Umer jî hilda bire wê hewşê, di wê hewşê de girt ceza day. Cezayê wî çi hebû cezayê day. Pey wî re meytûbek nivisî. Hezret Umer şand Valî, ku kurê te Ebdurehman sûcekî aha îşlemîş kir, min jî girt hed kir. Wextê meytûb gihîşte Hezret Umer, Hezret Umer cewaba meytûbê nivisî aha got, Got ya Asiyê kurê Asiya, te got kurê Hezret Umer e, te hilda bir mala xwe da te hed kir ji bo kes nebîne, Te nebir qarşî însana însan top nekirin, te qarşî wan hed nekir, te girt torpil cera kir. Eva mektuba we tê çû gihîşte Emroyê Kurê As, Emroyê Kurê As îkincî mektubek şand, Ya Emîr el Mu'minîn got, Ew ciyê ku min kurê te tê de hed kir, bütün însanê ku vira wî sûcî kê îşlemiş ke eynî cî da, yanî min ayrımcılığı kurê te ra nekir. Îslamiyetê mêze bikin. Gerçek îslamiyet çi ye hîn bibin. Çavê xwe ver vebikin, kor nebin. Serê xwe nexine nava qûmê tam bibînin îslamiyet çi ye. Pekî padîşahê niha kurê wan wetê sûc dikin. Yek bêje sûc e davêjin hepsê. Sawcî hakim nikarin kurê wan bidin mehkemê. Ça dikin ewana jî? Ewana jî sûcê wan zarê xwe örtmîş dikin, dibê em padîşah ne, torpîla me he cem Xweda. Kes nikare qariş be, çi sûc bike serbest e. Binêrin gerçek îslamiyetê bibînin, sexte mislumana pey sexte mislumana neçin. Wetê eva meytûba emrê kurê As valiyê Misirê digihîje Hezret Umer, min kurê te eynî cî ku her kes min tê de hed dikir min wir de hed kiriye, Hezret Umer îkincî meytûbekî dişîne. Dibê çekê kurê min derxe, çekê en nerin lê bike, devekê en nerin siwar bike ecele ji min re bişîne. Meytûb gihîşte emrê kurê As, emrê kurê As girt Çekî kurê Hezret Umer Ebdulrehman jê derxist, çekî en nerin lê kirin, deveke nerin kir şande Medînê. Wetî hat Hezret Umer rediyallahu teala enhu nehîşt kurê wî îfade bide. Tu çûyî ûmûşî genca bû te îşkî xar. Valiyê Misrê got kurê Hezret Umer e bir tu dizî kir tu hed kirî, ji bo tu rezîl nebî, ji bo kes te pê nehise, kes nebêje ev kurê Hezret Umer e. Hemin başlamişke li kurê xwe xist, kurê wî digot ez nexaş im, ez cezayê min hatiye dayînê, ceza dayen min, deng neçû Hezret Umer. Hezret Umer wisa lê xist, Lawik bi wê heddê nexweş ket pey wê re wefat kir. Gerçek İslamiyet eva ye. Gerçek Müslümanî eva ye. Gerçek Müslümanî di heyata sehabiya de heye. Heyata sehabiya temaşe bikin, mêze bikin, İslamiyetê hîn bibin. Riya xwe şaş nekin. Riya van sehabiya riya Quran û hedîsê bû, riya İslamiyetê bû. Belkî we gelek însana di YouTubeê de we dîtibe, ji Cumhurbaşkanê İsraîl sual kirine. Gotine Quran dibêje hikûmeta we yê xilas be, İsraîl yê xilas bin, dewleta we yê xilas be. Ewî çi cewab daye? Cewabekî wisa mantiqlî daye, gotiye herin ewan Mislimanê ku Quran behs dike. Ewan Mislimanê Quran dibê Misliman her ewan Mislimana bibînin bînin ez bi wan Misliman re îstişare bikim. Bi wan Mislimana re xeber dim. Yanî ew padîşah dibê çi? Dibê evan Mislimanê îro ku hûn yaşamiş dibin ev devlet, devletê İslamî ev yûnetimê we yek bi gorey Quranî nîne dibêje. Herin Mislimanê Quran gotiye Mislimanê here wana bibînin bira werin ez bi wan re xeber dim. Wextê ku meriv dikeve qebrê, melaîke ji meriv siwal dike, Îmamê te çi ye? Meriv dibê îmamê me Quran e. Yanî dinyayê de ez pey Quranê çûme. Quranê çi gotiye ez pey wî çûme. Pekî ev Mislimanê niha pey Quranê diçin? Ev Mislimanê niha em Mislimanê niha em pey Quranê diçin naçin. Em pey hedîsê diçin naçin. Ev Mislimanê niha em pey menfîetê diçin. Menfîet me dîn avîtiye pişt xwe. Îkincî pîlanê de dîn cem e. Em sibê radibin hetanî êvarê ew îş û karê em dikin, ew xebata em dikin, ew însanê em wana destek dikin. Ewan însana pey xwe da diçin naçin xebera me ji wê he tune. Sade em dibê bira menfîeta me hebe, bira menfîet ji me re were, İslamiyet ça dibe bira bibe. Lewra îro ka padîşahekî, cumhurbaşkanekî Yehûdî, Yehûdî, cumhurbaşkaniyê Yehûdî evî kelîmê dibêje. Herin Mislimanê ku Quran behs kiriye. Quran dibê kê Misliman e wan Mislimana bibînin ji me re bînin dibê. Ew jî dizane ku îro em Mislimanê yûnetimê dewletê Îslamê yek pey Quranê naçe ew jî dibîne. Heyata sehabiya heta ku destê me were em ê ji we re heyata sehabiya îzah bikin. Hûn jî çavê xwe tam vebikin, guhê xwe tam vebikin, guh bidin heyata sehabiya Îslamiyetê di wir de bibînin. Başqe cihê başqe Îslamiyetê aramîş neke. Çunkî ew Îslamiyeta ku Xweda emir kiriye, di Quranê de pêxember jî teblîx kiriye, ew sehabî pê yaşamîş bûne. Mêze bikin Hezret Umer mêze bikin. Padîşahê niha mêze bikin. Hezret Umer kurê wî îşkî xariye, kurê xwe hed kiriye. Valiya re temamê valiya re mektûb şandiye. Kesin zarekî min, eqrebakî min were şehrê we, eger hûn özel olarak pê re görüşmîş bibin, hûn wana ji miletê wira üstüntir bigire ez we ji grevê hildidim. İşte İslamiyet eva ye. Müslümanî eva ye. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as selavat. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser YouTubeê biecibînin, bişopînin. Ji bîr nekin, abone bin.